Welew ez ne cahizim ji bi vîdeo derkevim, di vî wextê derbasbûyî de ez gelekî meşxûl bûm. Lê pa em xweda muhtewa ne û qirar wa destê me de. Çi keyfa te ye, bişîne. Bi pêngavên teknolojiya berpêş em ber paş ve bazid din. Têkelkirina azadiyên takekesî û dijatiya rêzgirtinên civakî gelek cara em li têlên torên komelayetî aliqandîne. Her ji çend rojan bi rengekî ne exlaqî û bêheya kurte vîdeoyek tê belavekirin. Xelkekî bêkar û li hêviya kaxeteke peritî bi germî 5 pîta pêk ve dikin bişîne. Pirsyar ji wan keç û kurên tazî re. Wextê hûn çavkê kamîra xwe li ser xwe dirust dikin, bişîne, li bîra we re nayê? Ev dilçûn û levzet li ba her kesî peyda dibin û bi asanî jî bi kar tînin, lê ji ber sinûrên exlaqî bi kesî re parve nakin. Şaşîtiya genc û sinêlan jî ew e, postkirin û belavkirina wan vîdyoya bi rengekî neheş. Ji ber em li nav hemû civakan de kêmîne ne û zû bi zû wêneya me reş dibê li çavên neheza de. Divê ev babet zû bê çareserkirin. Berî bişîne bi gelek zimanan bê xwendin. Heta bi vê derê em gihane taliya vîdyo. Heta vîdyoyekî dî û babetekî nû û sê mehî dî bimîne di xweşiya de. Na na ji îro paş em ê berdewam bin weke berî. Bes like û follow ji bîr neke. Selam.